xweş be guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatin bi xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Hûn anahal me guhdar dikin ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo bi şêweyek zindî tê weşandin ser rûpela Facebook Bûyer Erebî. Li dûv pêvajoya koçberan em qet nawestin. Ji ber ku ew li kur bin serê gelê xwe yê Rojava bilind dikin. Rêz û hermetê me ji hemû koçberan re heye. Lê koçberê serkeftî bêtir bala me wek ragihandin dikişîne. Ji ber ku ew li kur bin dikeve rojeva navdarî û afirêneriyê de. Mêvanê me yê îro birêz Rêber Çeto ye. Ji bo ji nêz ve mêvanê xwe nas bikin li vê parçeya vîdeo guhdar û temaşe bikin û vedigerin xeleka xwe berdewam dikin. Ez Rêber Çeto ji bajarê Qamişlo, temenê min 27 sal. Ez ji dayik bûm li taxa Cûdî, bi erebî jê re dibêjin Qenat Suês. Min zaroktiya xwe hemû li vê taxê qedand, xwendina xwe min hemû li vê taxê qedand. Bi xortaniya xwe min li taxa Bişêriyê qedand. Min alîkarî bi bavê xwe re dikir bi temîra seyara bavê min Ebdilqadir Çeto. Min li medresa Sînaa çend sala xwend. Di 2011 de ez derketim welatê Tirkî bi taybet bajarê Mêrsînê min kafînêtek ji xwe re vekir. Di 2013 de ez daketim Kurdistana Iraqê min çend meha li wir jî kar kir. Di 2014 de ez derketim welatê Elmanya, bajarê Mönchengladbach. Aneka ev restorant me ji xwe re vekiriye. Ez bi hêvî me hûn hemû ji me razî bin. Ez bi hêvî me hûn hemû alîkar bin bi me re. Ez spasiya we tev da dikim. Dema we xweş be birêz Rêber. Serçava, saet xweş. Ez spasiya te dikim ser vê gava ku hûn didin. Saeta we tiv da xweş. Spas. Destpêkê pîroz be vekirina xwaringeha te bi hêviya serkeftinên din. Saxbê, saet xweş, saxbê. Birêz Rêber berî got ji welat derkeve te gihabû qonaxa xwendinê kijan astê? Belê li Qamişlo ez heta bekelorya min xwendina xwe berdewam kir heta bekelorya. Belê. Di destpêkê de ez li taxa Cûdî li Qamişlo bi erebî dibêjin Qenat Suês ez li wê derê ji dayik bûm. Belê. Min zaroktiya xwe li wê derê qedand bi rastî heta 14 salî. Dû re ez derketim taxa Bişêriyê. Min li wê derê jî çend sal qedandin. Min bi bavê xwe re jî kar kir bi rastî. Bavê min ciyê tamira seyara. Wî re jî kar dikir ber xwendina xwe re. Belê. Tu tu giyayî kijan asta xwendinê? Te got tu gihayî bekelorya? Min bekelorya xelas kir li Qamişlo. Ji ber çi te xwendina xwe nedomand birêz Rêber? Belê, destpêka ev şoreşa li li welatê me dest pê kir. Belê. Bi rastî hinek tirs hebû ji hemû aliya ve. Em di bira tenê bûn û tirs hebû. Belê, bû sedem got xwendina xwe nedomîne. Ferma. Ji bo wilo zehmet bû ez berdewam bikim, bavê min tenê bû. Belê. Sedemên derketina te ji welat çi bûn? Te berê xwe da Elmanya ji ber çi? Bi rastî di destpêkê de ez di 2011 de ez derketim ji Qamişlo. Destpêkê min berê xwe neda Elmanya, Ewropayê. Ez çend sala ez li Tirkiyeyê mam, li bajarê Mêrsînê. Min li wê derê jî ez me îş kir, ez li wir dişuxilîm. Ez çûm fitrakî ez li Kurdistanê jî mam rastî. Min dît hinekî zehmet e. Em bi vî wilo berdewam bikim neqeba şuxilê li Tirkiyeyê musteqbel belkî tune bê, belkî ez nikaribim berdewam bikim, belkî ez pêş nekevim. Ji bo wilo min di 2014 de ez derketim Elmanyayê. Belê. Li Elmanya tecriba te ya pêşî çi bû? Yan te çi dest pê kir? Bi rastî ez di 2014 de giham Elmanya. Belê. Me gelek zehmetî dîtin di destpêkê de. Ê godengên bike û li vî welatî bê wê zanibê zehmetiya ziman di. Belê. Belê û zehmetiya heta ku tu têkevê di li welatkî di li welatkî nû yî, di li nav xelkeka nû yî, di li derek nû yî heta tu karibê wextek ji te divê ev zehmet ev zehmetbûn em me hemû ka kişand ev zehmetbûn heta tu hinekî bi ser riya xwe ve bibê tu karibê rêyekî ji xwe re deynê û tu li ser wê riyê bimeşê. Belê. Ev zehmetî ku hatin pêşiya te rêber, gelo kesî alîkariya te kir? Yan tu bi tena xwe bû? Di destpêkê de bi rastî ez bi tena xwe bûm. Çend salê pêşî ez ez gelekî teebîm. Bes wek dibê gelek heval çêbûn, gelek xortê me yê Qamişlo yê ku ew jî wed'ê wa wek wed'ê me ew jî derketibûn. Me gelek me alîkarî bi hev re dikir bi rastî. Bes li vî welatî tu nikarê yanî alîkariya madî a menewî di kes nadê te. Belê. Alîkariya heker bidê te belkî bêjê te ev rê rast e wala ne rast e. Zêdeyî wê ke belkî nikaribe tiştî dî ji te re bikê. Divê tu bi tena xwe xwe pêşxê, tu bi tena xwe bidebê heta tu bigihê qonaxekî. Belê. Berî ku em li ser xwaringeha te biaxivin, destpêka te çawa bû? Te çi kar kir li Elmanya? Bi rastî min gelek kar kir li Elmanya. Xuta ku yek tê welatkî wek Elmanyayê, wext ji te re divê heta tu ziman bielimê, tu mecbûr î çi şixul hebê tu bikê, ji bo tu hinekî xwe pêş bixê, ji bo tu ziman bielimê, ji bo tu hinekî qanûnê vê vê dewletê zanibê, tu zanibê tu nekevê xeletiya de. Divê divê yekê divê nuqteyê de bi rastî me gelek kar kirin. Min li çend restoranta kar kir. Ciyê pîtzayê min kar kir, min li Burger Kingê kar kir. Heta ez hinekî bi ser vî şixulî ve bûm. Belê. Ez dixwazim tu li ser xebata xwe ya xwaringehê tu ji me re biaxive. Te çawa kir? Te kengî dest pê kir? Bi rastî min ne zû de dest pê kiriye. Ev em em aneke li bajarê Mönchengladbach in. Ev bajar li nêzîkî bajarê mezinî nêzîkî me Düsseldorf e. Em gelek xerîb di vê di vê mintîqê de ne. Di vê taxê de ê xerîb ê ku ji welatê me ê ereba hatine. Wek bê Sûrî, Libnan, Iraq, Tirkî. Ji bo wilo em bi ez ez fikirîm heger ez meşrûekî vekim, ez restorantekî vekim, divê restorant xwarinê me yê şerqî bin ji bo em karibin berdewam bikin. Belê. Dema got ev xwaringeh be. Belê fermok birêz Rêber. Destpêkê de bi rastî ciyê me cî zehmet e li vê derê heta tu cîkî pêde dikê heger tu bi navkî mezin dakevê sûkê û tu ji xwe re karibê xwe pêş bixê divê tu cîkî xwe yî baş wek dibê mentiqek baş bibînê. Belê. Wê tewfîq hebe yanî ez dibêjim. Belê. Dema ku te ev xwaringeh vekir kesî alîkariya te kir? Yan te bi tena xwe te ev xwaringeh vekiriye? Bi rastî ez bi tena xwe ma. Gelek wek dibê dost û hevala gotine min heger alîkarî ji te re lazim bibe em hazir in. Teban ez ti carî di ez inkar nakim alîkariya bavê xwe. Bavê min gelekî wek dibê alîkar bû bi rastî manewî yen jî û bi rastî hinekî madî yen jî bi hikum ev çend sal tu hatî tu nikarê tu nikarê bi tena xwe vê gavê bidê. Belê. Belê birêz Rêber. Kesê gon li Almanyan serdana te dikin kî ne? Kurd in yan Almanî in yan beyanîn in ji welatên din hatinin xwaringehan te? Bi rastî bêhtir wek dibê ê gotên serdana me dikin. Ez karim ji te re bêjim serê 70% wek dibê ji miletê me ne. Belê. Serê 70% û serê 20% jî Elman in, xwediyê xwediyê erd in. Yanî kêfa wa ji va va xwarinê ku em çêdikin kêfxweş in, kêfa wa gelkî ji va xwarina tê û û bêhtir jî ev em em li vê mintîqê turist jî tên ê ku tên ji xwe re Belê. Ku tên ji xwe re tên vê de vê mintîqa me digerin ew jî nisbek heye tên wek dibê serdana me dikin. Bes a bêhtir miletê me ne bi rastî. Belê. Birêz Rêber navê xwaringeha te Panorama ye. Ji ber çi te ev nav hilbijart yan te navek kurdî te danenî ser vê xwaringehê? Ez gelekî di vê di vê Nuqteyê de fikirî bi rastî goxta ti ciyekî di di vekê yanî li vî welatî divê ti wek dibê muraata dora xwe tev da bikê. Belê. Yanî li vê derê nav bi rastî gelekî dewra xwe dilîzê. Ez aneka navekî kurdî min danîba ez min dixwest ez deynim bi rastî yan navekî erebî ji xelkê erd re zehmet in wî navî bêjin. Belê. Ji bo wilo me navek me ev nav danî ku ji ser me jî ne zehmet bê, li ser xelkê xerîb jî ne zehmet bên. Bi hikum gelek milet di vê derê de jiyanê dikin. Belê. Di vê mentiqê de. Belê birêz Rêber. Kar kirin ku bi ter kar dikin kî ne? Kurd in, Alman in, Belê ka Ereb in, çawa ne? Kurd in. Em pênc Di vê derê de kar dikin Belê. û ez jî şeş. Em hemû Kurd in, em hemû ji Qamişlo ne. Bi rastî zehmet e di ev ev xwarina ku em çêdikin û em em ji xelkê re diqedimînin, zehmet e yekî Elman wele yekî ji ji welatkî dî karibê çêkê. Em dixwazin xelkê Elman jî bên bişuxulên, em dixwazin xelkê xerîb bişuxulin. Wek dibê ebeden mişkile tune ye bes mişkile di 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 çêkirina xwarinê de ye. Ev çêkirin em bêhtir tê cêhatî ne. Em karin bêhtir tiştekî xweş çêkin. Belê. Birêz Rêber me navberekê biçûk bistînin vegerin pirsê xwe. Belê. Careke din hûn bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me Rêber Çeto ji Elmanya me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Rêber. Saet xweş çavê. Berî navberê pirsê me li ser kesên ku bi te re alîkar dikirin çawa te xwaringeha xwe vekir. Lê ez dixwazim bizanibim ev xwaringeha te tiştê balkêş tê de çi ye? Tiştê em bêjin tiştê mumeyez. Bi rastî li vê derê em bêhtir li vê derê jêr dibêjin doner, li cem me jêr dibêjin em li vir şawirma çêdikin bi erebî heke em bêjin. Şixulê sûrî, şixulê me Yanî xelk tên gelkî kêfa wa tê ê dibêje min çend sal xwarin nexwariye şawirma me ya sûrî. Belê. Em gelek gelek xwarina em çêdikin wek dibê şawirma li cem me ye, birostê em çêdikin, em meşawiya çêdikin, em menaqîşa çêdikin. Bêhtir metbexa me bi rastî serê 75% şerqî ye. Belê. Ê me ne ye. Wan xwarinên rojavayî hûn çênakin? Em bijin xwarinên xerbî? Xerbî em çêdikin ser teleba ê ê gotê serdana me dike dibêje ez filan xwarinê dixwazim. Meselen elman in hene tê kêfa wa ji xwarin me re belkî ne wê. Wê bêje min xwarineka mueyen ji re çêke. Em ê jê re em jê çêdikin, em karin çêdikin. Belê. Bes bêhtir, bi rastî bêhtir serê 75% enka min got xwarinên me ne. Xwarinên rojhilatî ne. Belê. Belê. Birêz Rêber ev koçberên li Almanya hatinin gelo ji çi hez dikin? Xwarinên malê yan xwarinên hazir? Em bêjin fast food bêtir hez dikin? Yanî xwarinên tabaxî yan xwarinên hazir? Em aneka em em ser gelek rêya dişixulin bi rastî. Em li vê tebx jî çêdikin. Rojê her meselen her rojek tebxek mueyen li cem me heye em çêdikin. Bi rastî bêhtir xort êgo tên li cem me dixwin. Wek dibê çi keçik bê çi xort bê êgo te bi tena xwe li vê derê. Bêhtir ew tên li cem me dixwin. Êgo dişixulê, êgo dixwînê, êgo wextî wî tune ye li malê çêkê. Belê. Tên bêtir wek dibê nîv saetê xwarina xwe bixwe. Erê ewail jî tên cem me, famîle gelek tên cem me, rojê taliya heftiyê, roja sebtê, lehdê tên dirûnin wek dibê xwarinekî bixwin li derekî, tiştekî mueyen bixwin wilo çêdibê bes bêhtir xort in. Belê. Gelo buhaya xwarinan ji bo koçberan re baş e? Bi rastî bihabûn ne ew bihabûna zêde ye, bihabûnek adî ye. Yanî li vê derê her her restorantek, her xwediyê restorantekî karê ew bihabûnê bi xwe deynê, sera xwe bi xwe deynê, di kes jêr nabêje ev biha ye wele ev erzan e. Ev nuqtek e. Nuqta duwa Meselen cem me li vê derê em li cem min bêhtir li cem min ez îtîmadê ser firotina gelek dikim û fêda hindik dikim. Yanî esarê min gelkî meqbûl in ji wek bê muqabil ji ê dora min re. Belê. Li gorî nerîna te birêz Rêber koçberên ku berê xwe danin Ewropa li çi digerin? Li kar, Li xwendinê, li rahetiyê, li bêkarî. Bi rastî ev ez karim ji te re bêjim wek dibê serê 50% ê ku hatin hinekî wek dibê bi erebî wilo Sedimîn bi vî mujtemeyî nizanîbûn wilo ye. Belê. Çawa sedimîn tu ji me re bêje? Nizanîbûn ev zehmetbûn heye, nizanîbûn ev îltîzam û ev rotîn heye li vî welatî. Belê. Li vî welatî em ê rûnin, em ê wê her tişt were pêşiya me bi rehetî, em ew ezab wê tune bê, ne wek welatê me ne wilo derdiket. Yanî ne wek ku xelkê di serê xwe de ew ew fikre danîbû. Belkî ez karim ji te re bêjim ezab bêhtir e li vî welatî ji dev xerîbiyê biqere bes divê tu bişuxilê, divê tu bixwînê, çênabê tu li mal rûnê. Ev zehmetbûn xelk pê sedimî, nizanîbûn, nedanîbûn pêşiya in wê wilo bibe. Belê. Berê xwe din çi karî? Karê xwaringeha ya karê çi? Ez karim ji te re bêjim nisbek gelkî mezin xwendinê nakin. Yanî ez gelek nas dikim bi hikum ev heft salê min ez li vê derê me û ez li vî bajarî me bêhtir berê xwe didin şixul e. Yanî medrese ez dibînim gelekî bi wa zor e, bi wa zehmet e. Belê. Ji bo wilo bêhtir alem berê xwe didê şixul e. Firmenê gelekî mezin hene li va de 2000, 3000 karker tê îş dikin, şixul in, bêhtir xelk berê xwe didê va kara, ji bo ji îltîzama dewletê jî xelas bibin. Ji bo dewlet bes ji war bêje werin ka hûn ê çi bikin, ka hûn ê bixwînin, dîn û di dû yekî dimînin. Divê tu tiştekî bikî. Belê. Birêz Rêber, vekirina vê xwaringeha te heta çi astê derfet da koçberan ku têd kar bikin? Bi rastî Di destpêkê de min hinekî zehmetbûn dît heta min ev xortê li cem xwe dîtin. Bê wek dibê ê xuda got î şixulekî bikê divê hosta bê. Yanî tu nikarî yekî bînê ji te karekî bikê karek ne baş xelk jê nerazin. Ji bo wilo hinek zehmetbûn di vê rê de hebû heta min ev xort dîtin, xortnê hosta ê got dizanibin xwarinek xweş ji vê xelkê re pêşkêş bikin, xelk razî be ji vê xwarinê, ev hinek zehmetbûn me tê de dît bes wed'ê wed'e gelekî baş e, xortê li cem me em bi hev re wek dibê bi kêfxweşî em dişixulin. Belê. Serkeftin ji bo we û ji bo her kesê ku bi te re kar dikin. Wê di sax bê, saet xweş. Çalakî û xebatên te ji bo demên bê de çi ne? Bi rastî min aneka dest pê kir bi vê restorantê. Ez aneka dixwazim ez hinkî pêş bikevim di salên tê de, ez nizanim çend meh in, salek e, kengî ye, bes ez bi hêvî me Wek ku ez dibînim ke destpêk em pêş ketin bi rastî navê me derket. Xelkê hij wek dibê teamula me ya ya bi xelkê. Ez bi hêvî me ez wek dibê panorama yek niha çêbû ez bikim panorama dido panorama sê û em wilo em wilo berdewam bikin. Înşallah birêz Rêber. Hûn difikirin vegerin Rojavayê Kurdistan bi taybet bajarê xwe Qamişlo û xwarin wek ku vê xwaringehê li wir vekin? Bi rastî em piştî van salê ku em li vê derê man, gelek ne ez tenê gelek xort û heval ê ku em wan nas dikin dixwazin vegerin. Wek dibê em em dixwazin vegerin, em dixwazin bera ev ev şixulê ku min li vê derê kir bera li bajarê min be, bera li welatê min be. Belê. Zimanê min bû, di nav xelkê min de bû. Wek dibê ez ê bêhtir pêş ketibema. Li vê derê ez ê pêş kevim bes vegerim bes wed'ê aneka wek dibê welat tê de yan bajarê me tê de hinekî zehmet e. Zor e ku me nekarîn em sibe vegerin yan piştî yan piştî salekî em vê nizanin rastî. Belê Rêber. Em gihan dawiya wextê xwe ku gotina te ya dawî hebe? Ez spasiya we tev da dikim û ez spasiya xurtê li cem xwe dikim ê ku bi min re diteebin bi rastî, ê ku bi min re kar dikin. Ez spasiya aîla xwe dikim bi taybet bavê min û ez Wek dibê ev bû. Seta we xweş. Belê. Gelek spas ji bo te birêz Rêber gotibû îro mêvanê me. Spas ji bo te jî. Serkeftinê ji bo te dixwazim ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Sax bê saet xweş. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş me derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Rêber Çeto ku ji Elmanya bi me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim Arîno Palo Solîn. Ez bora bûm Selam Ezîz heya demek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî. Li çi welat be û li ku deverê cîhanê be, mirov dikare serkeftin bi dest bixe. Lê tiştê ku her timî tê xwestin, hezkirin, îrade û xebat.